Baskên çivîka biçûk şil û pil û bûbûn. Loma jî nikaribû bifire û xwe avêtibû ber pencereyê. Bi nikilê xwe perîkên xwe tev da ku ziwa bibe. Li dûra xwe nêrî baran mîna devê cêr dibariya. Çivîkê got, ev baran ji ku derket? Ez negehiştim hêlîna xwe. Gelo çêlikên min şil dibin anna. Bi tirs li dûra xwe nêrî, wele ev der ne pir bi ewle ye. Ji ber ku pisîkek hêdî hêdî ber bi çivîkê de dihat. Pisîkê zanîbû ew çivîk şil bûye û nikare bifire. Çivîk tirsiya. Ne tenê ji bo xwe ha, ji bo çêlikên xwe jî ditirsiya. Heke tiştek bi wê bibe, wê kî xwarinê bide çêlikên wê? Gulê pencere vekir û rahişt çivîkê anî hundir. Çivîk ji talûkeyekê xilas bû, lê talûkeyek din derket pêş wê. Diya wê gotibû, berî her tiştî xwe ji mirovan biparêzin. Mirov ji bo me talûke ye, wê jî ev ji çêlikên xwe re gotibû, hewl da ku xwe xilas bike. Lê gulê ew zeft kiribû, nikaribû birave. Gulê bangê diya xwe kir, dayê li ber pencerê çivîkek hebû, şil bûye û nikare bifire. Diya wê hat cem wê bi desmalê hêdî ka ziwa bike keça min. Got nehe, bila tiştek pê neyê. Ez gelek ji çivîkan hez dikim dayê. Nahêlim ku ew zirar bibîne. Gulê çivîka delal bi desmalê hêdî ka ziwa kir, lê çivîkê çawa ku derfet dît, reviya û xwe da ser dolaba pirtûkan. Gulê hewl da ku çivîkê dîsa bigire. Diya gulê jê re got, bihêle keça min, bila li wir be. Çivîkê heta ku baranê vekir, li ser dolabê me. Gelek tirsiya bû. Lê dema ku gulê li derve tirêjên rojê dît, hema çû derê pencerê vekir û çivîk firiya derve. Gulê zanîbû ku divê însan zirarê nedin ajalan. Ajal jî canê wan heye û perçeyek ji xwezayê ne. Gulê gelek ji ajalan hez dikir. Piştî ku çivîk firiya, gulê jî rakir kaxiz û boyaxên xwe dest bi çêkirina wêneyê çivîkê kir. Çivîk jî li ber pencerê difiriya û spasiya xwe ji gulê re şand. Dikir çîk çîk.